Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana ez îro ji we re behsa însanekî bîlimê felsefecî û behsa darekî kevnar bikim ku dara kevnar çi ji felsefecî re dibêje ji bo me însana em çi bikin çi nekin. Dibe rokê hîkaye yekî felsefecî felsefecî ê ku pir difikirin. Li binê darkê rûniştiye û sual tên dikevin serî wî mêjî wî diçin vê filan tişt çi ye filan tişt wê çawa be vesaîre. Îcar ma carkî wisa difikire dibê ji xêra xwe de re ez jî wek vêya dar bûma dibê qene ez nefikiriya ma van tişta ji me re çênebûne. Îcar dibê dar xeber dide dar dibê ez nafikirim belkî hûn dibînin ez nafikirim ama tu bixwazî ez karim pir ders ji te re bêjim ji bo însaniyetê ez dersa ji te re bêjim. Tu bixwazî ez ji te re bêjim. Wiha dibêje vî însanê felsefecî dibê ey dar ez dixwazim ez li te guhdarî kim ka tu dibê çi bêje. Dar dibê wisa be wê kitaba xwe ya felsefê ji destê xwe bavêje û li min guhdarî bike ez ji te re bêjim ka ez ê ji te re bêjim çi. Ez ê dersê heyatê ji te re bêjim ku li dinyayê hûn ê çi bikin, çawa pêş te herin ez wan ji te re bêjim. Adam wisa heyecanekî wî digire, wî însanî, wî felsefecî û dar jê re dibê li min guhdarî ke ez ê ji te re ne deh madda ez ê bêjim ji bo ku tu ders bistînî. Dar dibê binê ey însan. Dibê dar gava piçûçik be ditewe. Gava mezin bû tu ewha bikî wê bişkê, wê qirçîn jî here. Ders bi piçûkî tê dayînê. Çi dibe bira bibe. Sebiya ku we mezin kir ji piçûkî de gava ku we dersa wan da, we wan hînî însaniyetiyê kir, wan hînî hînî saygî, sevgiya dê, bava, mielma, a doxayê û bi çawa wan rakin bi wî awayê bibe. Paşê sebiyê te gava ku tu zipe wî rakî, mezin bibe tu sîla jî lixî dûz nabe, tu çi jî bikî dûz nabe. Yanî dibê heviya têxe serê xwe. Yanî dibê dar dibê kûçkekî ku ê ku leyîstikê dileyîze gava ku extiyar bûbe tu nikare êndî hinkî leyîstika jê re bêje yanî. Ji gurê ji gurê pîr re tu nikare rê nîşan bidî. Êdî wê ewka wî derbas bî ancax gur biçûçik be ku ku hîn bibe yanî. Dibê dersa didiya gava darkî ji me dikeve erdê ê ku radibin bi qazma li wê darê dixin pir in. Heta dikaribî nekeve erdê li piya bimîne. Tu dertlî bî jî nexweş bî jî xwe li piya bêle. Hanê meşhûr gotin kî ye dibê gava ga dikeve erdê ê ku radikin kêrê pir in. Yanî meriv xwe li piya bêle bira xelq li binê siya meriv bisekine. Dibê mesela ez ana dar im, kevnar im jî min pir derd û kula jî dîtiye belkî û nebûye ama ez zanim ku min çi dîtiye hundirê min kurmî bûye ama ez xwe li piya disekinim xelq tên li ber siya min rûdinên. Hûn jî xwe wisa bikin bira xelq li ber siya we rûnê. Dibê dersa sisiya ê ku meriv hinda dikin, ê ku meriv ê ku zirarê didin meriva esas ê ku ji me ne zirarê didin me. Bi qazime li me dixin me jê dikin ama destiyê qazimê dar e dibê. Îca dibê hûn jî gava ku hûn li hev fikirîn di malekê de di aîlekê de ji xwe ewil bitirsin. Gava ku hûn saxlem bin ji hev re saxlem bin Durust bin kes nikare zirarê bide wê. Ji derva wê mudahala ji we re neyê. Çimkî wê her kes tepkî nîşan bide. Hûn ji hev re hûn ji hev re baş bin. Îca dibê dersa çara jî ev e. Çi dibe bira bibe, kîja ilm dibe bira bibe bi rehetî bi rehetî nayê meydanê. Eger tu bixwazî yanî hûn însan bixwazin hûn bibin di alana xwe de mezin bibin, bibin mesela doçent, bibin profesor, xelk nîşanê we bide, gere hûn pir zehmetî bikişîn. Bi zehmetî bi zehmetî meriv tê cîkî. Bi rehetî ti kes naçe cîkî. Dewletê mezin hetanî ku pir herba kar nekirine nebûne dewlet meselanî. Dibê tiyare li hewa diçe ema ji bayê re çarekî dîtiye loma ku li hewa diçe gerek meriv ji timamî tişta re derdekî bibîne çarekî bibîne ji wan derda re çarekî bibîne hê ku meriv wan mezin bike mezin bibenî. Dibê Dar dibê dersa pênca ev e baş guhê xwe bide min. Dibê dar çiqa koka wê saxlem be ewqa li piya dimîne. Ema dar gava koka wê zeîf be yekî ema zarok ji ewa darê ewa tam de wê koka wê rabe wê dar bikeve wê wê eşk bibe here. Haya we ji koka we hebe, haya we ji aqreb mervê we hebe, haya we ji kal û pîrê û metikî û xatikê we hebe û bi hev însan in û bi hev mezin in dibin yanî. Yanî haya we ji tarîxa we dê bira hebe. Bi tarîxê meriv tarîxa ji pê re ji pa re dixwîne meriv bi wî li pêşiya xwe dinêre ji meriv dibe ronkayî yanî. Îja malesef îro heqîqeten meriv bala xwe didê kê ku gelek însan haya wan ji tarîxê tune, haya wan ji ji pê paşiya wan tune ku çi kirine çawa kirine yanî. Dibê dersa şeşa ev e baş guhê xwe bide min dibê dar bi pelê xwe bi pelê xwe xweş in. Bi pelê xwe qure dibin mesela xelk dibê pelê vêya çiqa xweş in pelê vêya çiqa pir in. Dibê însan jî eger ku hûn bixwazin xweş bin bi aîla xwe însan xweş dibin, bi merivê xwe xweş dibin, bi çewra xwe xweş dibin. Bi hevalê xwe, bi dostê xwe însan xweş dibin, bi tenê nabe yanî. Dibê yeka dinê darkî ku bi tix û tenê jî li cîkî be, li çolekî be ji wê pêştir ti darê ne ji wê cinsî ne jî ji cinsê dinê tune bijîn, gava biha were, bihar were ew dar dîsa kulîlkê xwe vedike dibê. Nabêje kes tune ye ez tenê me. Gava ku micadela xwe da tu tenê jî mayî micadela xwe dewam bike. Kî divê çi bira bêje micadela xwe dewam bike nebê ê îşte cînarê min naxebite ya filan kes naxebite filan kes çima naşixule wî nekin li pêşiya xwe binêrin yanî. Divê dersa heşta ev e, dara ku meyve bigire xelk kevira lê dixe. Îca ku xelk kevira lê dixe dar birîndar dibe, coqlanî wî dişkê, coqlanê dinê dişkê, birîndar dibe, pêva dadileqe, eziyet dikişîne. Usûla ji berê heta îro ev ema dara ku meyve nade kes eleqa xwe jê nake. Sip saxlem mezin dibe diçe kes eleqa xwe jê nake. Îca dibê însanê ku feyda wan digihîje xelkê jî xelk kevira dadikin wan. Xelk dibê wela vira dike, xelk dibê wela tiştê got ne wisa ye. Eleqa xwe bireqe ew bikin. Kesînlikle ûn guhê xwe ji wan gotina re bigirin ûn micadela xwe çi dibe bira vet pêşta bibin eger mielim be, eger doktor be, eger alim be çi dibe bira ve li wan godarî nekin. Eger ku hûn li xelqê godarî bikin hûn ê jî weke me birîndar bin, coxlanê we bişkê, baskê we bişkê, perê we bişkê, moralê we bişkê hûn ê nikaribin bikin. Ji ber de qayde ev e. Nikarin têk weka we bibin îcar ji we xeber didin. Guh medin wan. Îcar dibê dibê her cins darekî li gorî wê îklîma xwe mezin dibe. Her dar li her cî şîn e. Mesela dara xurmê li her cî şîn nayê. Dara mûzê li her derî şîn nayê. Mîsal e mesela. Îcar dibê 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 însan jî Yetenekê wî bi vî awayî ne weka weka îklimê ye yanî însan bi yetenekê xwe mezin dibe. Yanî ku ciyê lê ye ciyê lê ye jê re xweş be misaît be wê pêş de here. Gava ku wî însanî dî eger mele ye, eger doktor e, eger mielim e di nihêrt li wê derê wa qedirê wî tune wa xel wî nagirin ji wê derê herin cîkî din. Herin ciyê ku qedirê we heye herin wê derê yanî. Xwe dibê baş guhê xwe bide min ûn însan dibê ûn însan ji dergûşê hetanî ku hûn herin mezel îhtiyaca we bi me heye dibê. Gava bebek tê dinyayê ji me ji dara ji sebiyê re dergûş çêdikin. Gava ku hûn dimirin jî tabût jî ji dar e we dixin zikê dar û we dibin bi wî we dibin mezela. Îca haya we ji dara hebe, ji dara hez kin zirarê nedin dara. Ku eger hûn zirarê nedin dara hûn ê hem feyde ji van dara bibînin, hûn ê li binê siya wan rûnin, hûn ê meyvê wan bixwin. Îca min de hûn ê darê wan ji xwe re bikin pace û derî û gopal û dergûş û tabût û mobîlya û her tişt mesela hem jî wê coğrafya we pê xweş bibe bihar were cûr be cûr kulîlk wê vebin wê pelê wan heywan bixwin wê ser darê wan wê heywanê ku difirin çivîk û teyr û dirût wê hêlîna çêkin vesaîre vesaîre. Cek wiha dibêje ev felsefecî dibê wey wey dibe demek ê dar ez im ez im dibê tu çiqa dibê xweş difikirî ey dara delal dibê. Îca xeberdana nava darê û felsefecî ev bû heqîqeten dersekî pir xweş tê de heye. Em haya me ji coğrafya me hebe, haya me ji doğayê hebe, haya me ji dara hebe. Maalesef mêrik birê de diçe orta avînê cixarê davêje agir bi daristanê dikeve tev dişewite. Hinekî gund hene yek hebekî dar tine rilê tine ji bûna xwe dê royê misînkî sê mehê av sê mehê avînê misînkî bera ber wê darê bidê wê dar şîn bibe wê gund xweş bibe yanî. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî.